شامaya yekem jî nûçeyeke xemginiyê ji bo parastina destkeftiyên şoreşa gelan a li Rojavayê Kurdistanê dest pê kirî ûniha li herêma Bakur û Rojdatê Sûriyê jî pêk tê berdêlên giran jî têne dayîn herî dawiyê navenda ragandin û çapemeniyê ya YPG bi daxuyaniyekê nasnameya heft cangoriyên azadiyê bi raya giştî re par vekir. YPG di daxuyaniya Kudayî de ji malbatên cangoriyên azadiyê û tevahiya gelê Kurd re li ser mijarê daxuyanekê nivîskî weşand û ev agahî parvekir. 22 çileya 2024 hevreyên me Zîn Jînda, Bakur Efrîn, Bêrîtan Navdar, Kaya Amed, Leheng Qendîl û Şîlan Efrîn dema ku ser erka xwe bûn di encama qezayeke giran de şehîd bûn. Di heman demê de em xemgîniyeke mezin radikînin ku hevreya me Çiyarjin Dirbêsiyê jî di 12 Sibata 2024 de di encama nexweşiyekê de gihîşte asla şehadetê. Em ê heta dawiyê têkoşîn bikin ta ku jiyana azad modernîteya demokratîk bi serkeftinê tacîdar bikin. Weke YPG YPJ em careke din dilsoziya xwe ya bi şehîdên xwe re diyar dikin, em sersaxiyê ji malbatên hevreyên xwe û gelê xwe re dixwazin. Hevreyên me bi baweriyekê mezin her kêliya jiyana xwe kirin bin xizmeta şoreşê, em ê jî wek şopdarên wan bibin pêkanînerên xewn û xeyalên şehîdên xwe. Li gorî daxuyanî nasnameya şehîdan wiha ye. Emîn Ebdo bi nasnav Bakur Efrîn 22 çileya 2024 li Tepqayê şehîd bû. Ronahî İbrahîm bi nasnav Bêrîtan Navdar 22 çileya 2024 li Tepqayê şehîd bû. Mihemed Mano bi nasnav Kaya Amed 22 çileya 2024 li Tepqayê şehîd bû. Beşar Mihemed bi nasnav Leheng Qendîl 22 çileya 2024 li Tepqayê şehîd bû. Şîrîn Hûrik bi nasnav Şîlan Efrîn 22 çileya 2024 li Tepqayê şehîd bû. Behiye Ebdilmecîd bi nasnav Zîn Jînda 22 çileya 2024 li Tepqayê şehîd bû. û Ronya Elî bi nasnav Çiyarjin Dirbêsiyê 12 Sibata 2024 li Minmicê şehîd bû.